Guhdarên Hêvî FM silav û rêz di xelekek nû de ji goşeya nûjdar ez Diyale Xelef bi we re me û di vê xelekê de em li hola Diktor Mihemed Îd Silêman in û mijara me ya vê xelekê sûdadê simlaxiyê yan jî ku dema diktor guhê mirov dişûyê çi sedemê wê ne. Dem baş diktor. Dem baş ser çawa. Diktor di vê xelekê de em dixwazin tu ji me re behsa sûdadê simlaxiyê bikê yan dema ku diktor guhê mirov dişû. Ser çawa ehlen wesehlen. Ewel çî sûdadê simlaxiyê an em jê dibêjin înhîşar simlax fil uzun. Taban simlax em dibêjin bi şekil amî gemara guh. Taban gemara guh îfrazek tebîî ji cism e, ji guh e îfraz dike. Wek hêstirê çava çawa mesela tiştek tebîî ye çav hêstira îfraz dike ev guh jî mufreza wê ne simlax e. Ğuded hene muheded taban qismê ewilî yê guh de dibêjin ğuded mufrize li simlax. Yanî tu werê simlax, simlax madde gelkî muhim e ji guh re. Heta tu werê meselen kîmyayîyen te hesab bikê pH simlax yanî meyarek cem me heye di ilm de bijin kîmya de pH yanî wextê pH tu bijê ev selan hemdî an qulewî ye. Heta pH simlax muheded e ji ber diqine cerasîm guh de çênebin, bakterîya meselen xezw neke, veyrûsat an meselen întanat çênebin an fitûr çênebin an meselen ecam ecnebîyê derbas nekin. Fa simlax madde gelkî muhim e ji guh re. Taban halatin istisnaî hene. Taban esbabin teşrîhî hene an esbabin îfrazî hene di guh de. Mumkin hinek hene nexweş hene îfraza simlax jê wan zêde ye. Fe guh naleheqê taban ev ev simlax guh îfraz dike guh dirtêxij derve jî. Fe hinek hene mesela nexweş hene îfraza simlax jê wan gelekî zêde ye. Guh naleheqê vê simlaxê dirxij derve şekil tedrîcî terakum dibe mal de wek sûdadekî lê tê wek wek libek nok lê tê wek xarekî lê tê terakum dibe mal de ev tê paqijkirin guh di vê halê de. Halek dî hinek hene meselen adetek gelkî meriv nikare bêje baş e an pîs e cem alemê nekaşa guh gelkî îstimal dikin. Tesîra nekaşa guh heye. Nekaşa guh hinek hene meselen yewmiyen an meselen piştî her hemam nekaşa îstimal dikin nekaşa tavên guh ala esas ino gelkî muhtem in paqijkirina guh ji wê qêna o mada simlax gelkî pîs e an gelkî ne baş e xwe bîkon alel eks temamen gelkî muhim e. Taban kemiyatê yanî maqûl yanî. Fe nekaşa yewmiyen îstimal dikin an piştî her hemam nekaşa îstimal dikin. Taban wextê tu nekaşa îstimal dikê mumkin tu ribek gemar dirxê, ribek gemar tu ji guh de bes sê riba tu devşênê mal de. Fe roj pê rojê, sibû pê sibûê, heyvek pê heyvê tu dibînê ew gemar cem'ê dibe wek kutlekî divê pê paqij wextê guh tê girtin divê tu paqij. Min ev halet te dihêle gêj mû bi nexweş re çêbê dikin. Mumkin warid e sudadê wextê bê girtin kamil guh bê girtin mumkin gêjbûnê çêke û mumkin tanîn jî guh de çêke. Yanî mesela gelek nexweş tên dibêjin doktor tên firatan guhê me hatiye girtin êdî em tiştekî nabîzin. An hinek tên bi tanîn yanî guş guş guh tê. Tu hes dikê bîkon sudadê girtiye. Taban dibêje ev mewdûek dî mumkin îxtîlal tewazin nexweş re çêke. No dixot cewiyê îxtîlal dibin ser qîşa taban mumkin diwar çêke bi sebebê. Hinek esbab hene esbab teşrîhî hene di guh de dihêle sûdadê simlaxiyê çêke. Ehyanen mecra sema, mecra sema zahir em bêjin bi şekil multewî tê bi lehwal tebîî. Yani bi şekil tu dikarî dikarî ji te re bişebihên bi şekil herf S îngilîzî yanî an bi kurdî S. Taban ne eno bi debt bi debt S bes eno teqwîma wî wek S e. Fe multewî ye. Hinek cem hinka nexweş hene gelek îltîwa yanî îltîwa qasî heye di guh de. Fe ev wextê xelel teşrîhî hebe wextê gelek multewî be aliya terh simlax îtîrab dikeve tê de. Yanî ew longîn muteerric e pespehî dernakeve ji derve simlax dimîne guh de. An cem hinek hene ev nexweşiyê bi çekî bi emr mezin bizat terehul cild de çêdibe guh tê girtin cild yanî. Yanî nema tu qul mesela xuya nake qula guhê wa xuya nake hingî terehul cild de çêdibe fe cild mecra tê girtin simlax dimîne mal de. Doktor yanî ev hala bêhtir bi kesê mezin di emr de çêdibe? Nisbetî gelkî mezin bes ne şert e. Ne hem alem hemû ne mistesnî ji vê yanî ey însan mumkin pêr çêbe yan nexweş ne xort in zarok hene. Mufrezat dimînin guhê wa de. Ser tebîeta mufrezata dimîne ehyanen. Hana mufrezat hinek hene nerm in yanî terî ne, zû derdikevin. Hinek hene hişk in yanî naşif in, caf in. Tebîeta ser tebîeta cil dimîne wek beşerayekî çawa caf bê û çawa dihnî bê ew jî nefsî şî ye. Fe mufrezat wextê hişk bin bêhtir dimînin guh de ji yê terî. Yê terî zûtir derdikevin. Fe bes ino ey însan muerred e ji vê mişkileyê re. Teban ne mişkilek meredî ye yanî tiştek îtîyad e. Hinek hene mesela her şeş heyva tên guhê xwe paqij dikin. Mufrezat mînin guhê wa de paqij dikin. Hinek hene mesela her sal, sal û nîvekê. Hinek hene carekî diçûn. Bes tişta ya muhim ino gelek cem alemê fikrek xelet heye. Wextê ev simlax em dertixin ji wê qê ino gemara ji derve hatiye ketiye guh de. Ew tiştek ev teban xelet e. Gemar ya guh xwe ye. Yanî ya cismê xwe ye guh de dimîne yasê. Ne ino ji derve tê dikeve guh de. Şîreta te ya dawiyê diktor? Şîreta min ez daîma teban ji nexweşan re dibînim. Mesela nekaşê guha tiştek xelet e yek îstîmal kê. Guh bihêle ser tebîeta xwe, bila guh xwe xwe paqij bike. Hinek hene wek min gotî te bi esbab nedî hene dihêle simlax terakum bê mal de bes nekaşa ekber xelat e. Nabîne mesela mumkin ji xîlalê heyvekî de her du heyva her heyvekî piştî hemamekê guhê xwe paqij bike biçekê bes ino mesela adeta nekşil izin. Pêneka şastemek ev xelat e, vê mero dev jê berdê yanî. Dawî de em gelek spasiya te dikin diktor. Ser çava spas xweş. Guhdarên hêja û delal em gihan dawiya xeleka xweş goşeya nûjdar ta xelekeke din bibînin di xêr û xweşiyê.